Gelo wê bikaribin karê xwe bi rehetî bidin meşandin tevî ku ruxsat jî girtine û rawatî jî dane wan. Lê me dît jî ev heşmendiya ku îro roj hikûmet li dijî jinan dide meşandin. Gelo wê ew sazî û rêxistina bikaribin bi rehetî jî kar û xebatê xwe bidin meşandin û daxwaza mafê jinan di nava Sûriyeyê de bikin. Heta vê kêlîkê ji bo jina ti karî nadine meşandin, karê civata sivîl didine meşandin. Yanî karekî civata sivîl yanî em şopên rastî em yanî armanca me jî em zanibin çi çêdibe li Şamê. Her tim jî em dişopên. Yanî mesela rêxistinê hinek rêxistinê me jî xwe ruxsat kirine li Şamê û hinek rêxistinên jina yê ser asta Sûrî jî yanî hemû karê ku tê kirin em bînin her ew in ev werşatê hev hazir dibin ew yanî ew grûp in lê belê giştî jî ji bo yanî ji bo mafê civata sivîl e ji bo tiştekî taybet ê jina bêjin wala ev daxwazê me yek dosê nîne. Meselen berî demekê hela esas konferansekî jinan çêbûbane ser asta Sûrî nehate qebûlkirin. Wizareta derva qebûl nekir. Çûn Libnanê konferansê xwe çêkirin. Yani ev na tiştekî gelekî xemgîn bû rastî û ji bo jina û dema îro de yanî em bînin jin û jin yanî me got wê rejîm were guhartin wê derî vebê û jin jî wê karê xwe bi rehet wê bimeşênin lê belê me dît û nehiştin ew konferans çêbibe yanî konferansekî jinê Sûrî bû. Îro nehiştin wizareta derve yanî çi karî wizareta derve pê heye got bêje em qebûl nakin got konferansekî taybet ji bo jina ev tê maneyê got ditirsin û jin doza mafê xwe bikin û jin îro yanî balê bikişênin ser qediya jinê di Sûrî de û ew em bînin zêkatiyê wa ji bo jinê çi rengî ye yanî tu carî qebûl nakin îro wela kota jina bibê sî yanî çi tu carî vî tiştî he qebûl nakin û jin wela cihekî debê qebûl nakin yanî çawa wê jin yanî cem wa jin ewlewiyatê jin perwerdeya xwedîkirina zaroka ye û karmend ew dibêjin jin karmend in yani ji werê yanî zêdetîrî wilo ti mafî nadine jinê.